Ekîba qazanç kiriye. Dibêje dirêj neke. Çi bû îxtiyar? Tu gelek bi heyecanî ha? Belê, ekîba pêşbaziyê qezenç kiriye, ekîba Cano Ceger e. Xalê Seydo! Xeletiyek di nav vî îşî de heye. Hecer de lê binere. Xelef, tu xeletî tune ye. Du kesan raya xwe de ye çemçik, sê kesan jî raya xwe de ye can û ceger. Ula Reşo, kanê sê keseyê raya xwe bida me? Me eyar kiribû kanê, çi bû? Ho sextekarî kirine û dîsa jî wan da kirin. Dêmek cîgerê me pir û pir xweş e. Xelef tu lokanta xwe binêre te ra baştir e. Ulan Reşo, ulan bê Mirad. Mirad? Ev çi dibêje? Çik bavo. Ulan bê Mirad. Kanê rewşê reya xwe bida min? Çi bû? Xelef abê dengê xwe bilind neke em dû re bipeyvin. Mirad, rewşê. Rûvî çi dibêje? Zikê min cîran min. Rewşê? Rewşê. Çû. Çû pere çû pere çû pere çû. Pere çû. Rewşê, rewşê. Dengên te te rewşê. Rewşê, şiyar bibe. Bise bise, way hat sereşê xwe. Wî çi bû? Rewşê, tu bi carekî de bihêş ketî. Rewşê, tu baş î? Em te bibin doktor. Tu niha çawa yî? Na na, ez baş im. Bi carekê de dinya li pêş çavê min reş bû. Tu dibêjî qey tiştik zikê min dibêj, dike bi teqe. Em herin doktor baştir e. Na na. Zikê min. Tu dibêjî qey kevirek ji latê bengiz ye û ketî zikê min. Gelo tu ji ber ceger wiha bûyî? Of! Welehî bilehî ez ê biteqim ha! Welehî me îflas kir. Me li topê xist. Ji rûyê we de wisa bû. Ax Reşo. Ax oxlim. Patron ma ez çi bikim? Ez çûm min jûrê qaneh kir rewşeya Mirad nawle rewşeya bê Mirad çû deqa dawî em firotin. Ez çi bikim? Ma we jûrê hayal kirîbû. Hiş bi tu ji kurmî. Ji xwe taxê gişî ji kîsê me xwarin vexwarin belaş. Ez ê çawa derkem firehê ya? Barê min giran e giran. We hîle kirine. Ya hîlê çi kurmî tu jî. Me got min e tişta eyar bikin ji xwe nebû em ser qûnê rûniştin. Yû oha yû bavo ji xwe fedî nakin ne. Bisekine Aram. Tu li vî Aramê kurmî binere ya. Bi Xwedê we ez dîn kirim. Me îflas kir Reşo. Oğlum, evladim. Ka çi xwe ji maaşê te bibirim ha? Wellehî çar sala tu ji min re boş û beleşî bixebitê, tu ji vî deynî xelas nabe. Patron, ma sûcê min çi ye? Min çi kiriye? Evladim, ji xwe demek wiha de kes dernakeve weke camêra navê sûcê min. Tamam baba, sûc sûcê min e. Çû, çû, pere çû. Av û av çû. Reşo pere çû reşo reşo. Bi Xwedê çû. Çû çû Patron? Reşo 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 pere çû. Baba tu meselê tam nizanî. Kuro hiş be hiş. Kar û barê te tim hîle ye. Ya rojekî ji bo Xwedê tu nebijî ez pere qazanc bikim. Pariyek be jî heramî neketiye vî malê. Tu wiha çawa derketî ez nizanim yaw. Babo çîk bû? Çi bû? Derewên te nehatin bîra te ne? Û bi ser de jî bi darê zorê te xwestiye rewşê qaneh bikî. Bavo. Bavo quzilqurt! Hey kevir kuj bi ser te de bibare. Ne tu îro sibe bibî xwedî ewlad. Tu ewladê xwe wiha xwedî bikî. Tu dixwazî ew jî wekî te bibe hîlebaz. Ma wiha dibe bavo. Ez ê çawa wiha bikim? Û bi qeş te ber çavê min here. Qeşmer hadi! Wî bi carekê de pêş çavê min reş bû. Serê min êşiya, dest û nigê min lerizîn. Min got heywax rewşê tu mirî ez şeda xwe bîne. Rewşê, belkî nexweşiyek tiştek hebe. Em herin doxtor wî baştir be. Na na anacim. Wê ew ê jî derbas bibe. Ma rewşê çi dîtiye çi nedîtiye. Lê ez çi bikim? Gava ez te dinêrim sanciyek dikeve zikê min şîlan. Ew çi êş bû Xwedêyo. Ev çi gotin rewşê? Wî wî anacim sanciyek di zikê min de ye. Ez dixwazim vereşim jî lê dernakeve. Di qirika min de asê dimîne. Keçê rewşê gelo tu ne hamîle bi? Hamîle? Metê, ma meriv ji bavê xwe fedî dike ha? Ka bêje. Zilamekî wiha mezin ji bo pere qezenç bike hîle kiriyê. Divê bigota kurê min, lawê min hîle neke. Eyb e. Aram, xwînşêrîno, carna mezin jî xeteyan dikin. Bavê te ji bo karê têkeve rê de wiha kir. Helbet yanî. Ma wê bi ferbaziyê kar serrast bike Metê. Tu bi heq e lawikê bi aqil. Kekê min wiha ye. Xeletî kir, lê niyeta wî ne xerab e. Tu bavê xwe ji min bêtir nas dikî, xerabî di dilê wî de tune. Ma gawa niyetê wê paqij be. Ferbazî ne xerabî ye. Erê, xeletî ye lê ne xerabî ye. Heyat zehmet û tevlihev e. Ji xwe ez naxwazim mezin bibim. Ez naxwazim. Ez naxwazim wek bavê xwe bim Metê. Çi? Ne wan da kir? Ez bawer nakim. Hûn derewan dikin. Ha ha Çi? Kalo bû yekemîn tev di rûyê te de aramê kurmî. Tık! Bisekine Elodîn wiha. Welle ez ê kena bimirima. Welle xelpê min ê bisekine ha. Çi? Ma cegerê min xirab in bavê min. Tamam tamam. Hiş be şşş. Tamam. Erê. Na. Belê belê. Dengê te tê. Na lê. Na lo. Tamam. Hespê boz. Şükran. Alo Dino tu çi dibêje? Galo em dikarin hinekî bipeyvin. Çi bû keça min xêr e ev çi halê te ye? Xeberekî ne baş hat. Bismillah. Tu baş î keça min. Ah! Zikê min. Ê keça min em çi bikin tu naçî dixtor jî? Wî ev ne karê doxtor e bavo. Ez zanim. Of. Bavo ez tişkê bipirsim. Bipirse keça min. Hevalik min pirsî min jî got ez bi bavê xwe bişêwirim. Bêje. Niha yekê sirrê xwe ji hevalik min re parve kiriye. Te got erê? Min got erê. Hevala min jî bi Quranê sond xwariye ku vê sirrê ji kesekê re nebêje. Lê jêr bûye derd û ketî nav nivîna wê. Ê. Ê ya wê bavo. Hevala min wê sirrê ji kesekê re bêje û rehet bibe. Dibe an na? Binêr keça min. Ku bi Qur'ana pîroz sûn xwaribe nabe. Qe nabe. Biçekê jî nabe he. Mixabin. Qeda bela ji ser re nabin û kar û barê wê rast naçe û li ser sonda xwe nesekine guneheke mezin e. Eywax! Ez ê ji vî derdî bimirim. Ez belengaza Xwedê. Çi? Ez dibêjim babo, hevalan malik lê xera bû. Xwedê alîkariyayê bike Rebbî. Kuro koveke çi dibêje? Tamam apo, ez vedikim, hinekî bi sebir be. Jinik vereşe madê wê li hev keve di zikê wê de meziniyek guroveriyek hebe. Apo, tu çima van dixwînî? Ma amojnê rewşê hamîle yî? İnşallah Aram, inşallah. Kekê Xelef çawan î? Baş î? Ne baş im. We karê min jî xera kir. Ji xwe ew karekî min tenê hebû û ew jî tev li hev kir. Hele tîpê wî bine ji bo Xwedê ya. Merel tîpê te dinere madê merel ev dikeve. Bira, tu wiha dibêji lê halê rewşê xerab bû. Bêhiş ket. Wexta bêhiş ket li min guhdar nekir. Ji xwe rewşê berê bêhiş bû. Ma tu ne pê hesiya qey? Hûn dîsa bahsê karê ferbaziyê dikin bavo. Ji bela kurmî, ji xwe ez ê vê înternetê jî bibirim. Fatûriya wê zêde tê. Bi ferbaziyê jî fatûrê bide. Ma nabe bavo. La kurmî, ere bavê xwe wisa diaxive. Ma derew e. Hûn ferbaziyê nakin bavo. Gerek tu ji min re bigota layê min, kurê min ferbaziyê neke. Eyb e. 20,000 panglot ha? Erê wele. Ew çi emeliyat e girî, ew çi wiqa biha ye? Emeliyat jî biha ye, derman jî. Hema niha lazim e? Kalo çiqas zû be ewqas baş e. Xwedê mezin e keça min, ka em binêrin zêde ber mekeve. Ka em wî perê çawa peyda bikin? Oh yes, all right. Keko can, canekem. Oh yes, ez pê boz bû yekemîn û qet. Bi saya serê te qurban. Mala te ava, tu bi hemû pêşbaziyan dizanî. Spas, şukran, thank you, teşekkür. Şîlan ji Mîran hez dike, Mîran ji Şîlan. Of, derbas nabe. Ev êşa xedar derbas nabe. Ka ez ê çi bikim? Xwedayê min ê mezin, ka ez feqîra te çi bikim? Rewşa min, tu baş î? Of, of. Tu diverşî? Te qevanoz jî aniye? Erê, erê, ji ber wê ye. Ez dixwazim verşim. Ka bê bi Xwedê, ma tu bêhal î jî, westandî jî heye? Erê, erê, hemî hene. Zikê te de guroveriyek. Hesasiyetek heye. Çawa tune ye? Ez dibêjim qey kevirek di zikê min de ye. Kevir ha. Tu bi dicarî kesê tu bi hemîleyî. Min li înternetê mêze kir û fehm kir çi dibêje wane derdikeve. Hemîle? Erê, Xwedê alîkariya me kir rewşa min. Tê, tê Miradê piçûk tê. Lê tê bibîne çi bavek qerase ji min derkeve. Nabe. Ez çawa 20 hezaran peyda bikim? Em ê çîk bikin? Demekê ewmiya min e de. Şîlan, em ê bêtir bixebitin. Tu mereq neke. Mala we ava be. Lê ev ne pereyekî hindik e ha. Gelek pere ye. Ev çi ye? Deh hezara me erdê gund hinek firot. Dewama wê jî dûr re bide. Kalo te erd firot. Te çi kir? Ji bo evladê xwe de çakêtê xwe jî bifiroşe. Lê ew têrê nake ne? Qe nebe me nîvê jî peyda kir. Tu mecbûr î qebûl bikî. Pere ji bo rojê wiha lazim e. 10,000 te anî kalo. 5,000 ez ê bînim. 2000 jî ji dikanê derket. Dimîne 3000. 3000 ê me kêm e. Em ê wê jî bibînin. Tamam. Em ê wê jî bibînin. Wellehî me top avêt. Me îflas kir. Ji îro pê ve em ê porsiyona kêm bikin. Û qet enselete melete em nadin kesî. Ji xwe dema fêkiya jî derbas bû. Xwasî serê derziyakê jî îkram mîkram tune. Û ew zabîtayê bênamûs ew ê nigê xwe navê dikana min. We fam kir? Ya me fêm kir lê ji xwe du muşteriyê me hene. Em wiha bikin wê ew ê jî herin. Ya Reşo, tu qeşmer î, tu alim î min fehm nekiriya. Kuro ez xelef im xelef. Çel sal ez vî karî dikim. Zikê diya xwe de min dest bi kar kiribû. Tu yê min bielimî kar ha? Yaw temam temam ez nabêm tiştek. Lê gava me ava bikin zanê wê çi be he? Kekê Xelef, Reşo ji kîsê min ji hemî taxê re ceger çêkin. Ez îkram dikim. Tu dibê çila Cuneyt Arxin? Kekê Xelef, rewşê hemle ye. Ez dibim bav. Eyd bavê rebena me ez. Na alo. Kuro tu rast dibêjî. Ê, tê çi nav lê bikî? Ez nizanim lê ez ser dixebitim. Niha ev pênce cegerî tu îkram bike ne? Erê keko. Kuro, pênce cegerî hezir bike, hîn ev qaplame poşman nebûye hadê. Reşo, wê kurre kim were dinyayê. Ez ji bo te, ji bo mişteriya xelefa bê. Ez ê gelek bixebitim. Gere ez gelek bixebitim, gelek. Ewilî perê va cegeran bide. Ya min bîra kir ji te re bigota. Yanî perê min tune yî. Tu binivîsîne ez ê dûr re bidim. Ya tu çi qeşmer ya? Tu çi qapleme yî? Te him jina xwe qaneh nekir, te him ez zirara mezin xistim, te ez di topê xistim, ser de jî tu hatî cegerê bi deyn dixwazî. Biro, xwe cegerê betal bike. Ez ê dûr re bidim. Na, anam babam na. Min tu ji kar jî derxist. Hedê bice heme re. Tîpsiz. Kekê Xelef, wiha neke ez bi heyran. Zaro zêc ji birçîna bimre Xelef abê. Zaro zêc, welwel. Hedê bice heme re. Hadi lan. Hadi. Tamam, tamam. Keça min Xwedê wê riya xêrê ber me veke. Tu qet xema mexwe derdê bê derman tune. Înşallah kalo înşallah. Xwedê mezin e. Wê ev rojan jî derbas bibin. Şîlan, ev 5000 yemiyan min jî nede me. Tamam. Nana ez viya qebûl nakim. Rajî. Em ser wê jî minaqeşê nekin. Tamam? Şîlan, Evîndara Mîran e. Tobe carik di son naxwim. Rewşê, mehrûmê, ma tu karî gotinên devê xwe bigirî he? Çi karê te bi sirrê xelkê heye? Rewşa min. Çi dikî? Çi bû? Ma tu dîn bî? Wî, ma zanim bê çi dikim. Ya xwe dirêj kir tu. Li kêfa xwe mezekî, siheta xwe binere. Ah. Ê welehe dibêjim hatina kura bi êş û azar e lê wê li bavê xwe were ha. Bisekine, hîn tiştek li meydanê tune te xwe kir bavê lawan jî. Keçê, elametê di canî bi te re heye. Tu kesî bi hemîle yî. Dilê te dibêje tişt miştik. Na na. Lê esil çîk heba wê çi baş ba. Çi? Bi Xwedê dilê min dibije çîlekan. Wey ser çavê min, ser serê min, çileka min. Ev ez diçim. Ax rewşê ax. Ha va ye. Hemîliyetiya te derewî jî derket. Serhadê min, roniya çavê min. Ez ne baş im. Ez qet ne baş im. Tu di dilê birakê xwe de mezin dibî. Ez bi şev û roj li du sêya te me keko. Min dilê xwe ji birayê xwe re venekir. Tu xwişka xwe yê Şîlan nas dikî. Tê bîra te ne? Ew ava heyatê ye ji bo min. Hewcedariya wî bi pere ye. Li tişteke min tune ji xeynî caketê min. Ew jî pera nake. Lê ew heye. Yadîgara bavê min. Ger destûra te jê hebe. Ez ê bifiroşim û alîkariyê bidim Şîlan. Heqê xwe helal bike birakê min. Helal bike. Krodîno ka wê hespê reşbelek qezenc bikira. Tu bisekine lo. Reşbelek binêre. 400 mîtro man, Reşbelek aciz bûye. Dibaze, dibaze, dibaze. Xwe da hev û kete pêşiya wan. Hespê sor û hespê boz li dûyî man. Wa kerek jî baz de. Na, ne hesoyê qafleme ye. Dev jê berdin bila ji xwe re baz de. Reşbelek tê, reşbelek hat. Ji qero jî derbas bûn. Man sed mîtro. Û, û reşbelek bû yekemîn. Duyemîn jî qero. Temaşevanên hêja. Hesoyê qaflema baş xanê kera û Elodîno dîsa tê berxist, pê derxistin. Wa pîroz bikin. Bidin ber şeqama. Guhê wa bikişînin. Oxlim, tu ji ku zanî yaw? Şive. Devê xwe paqij bike. Bila haya te ji gotinê te hebe. Ev pê derdixe. Ma ne dipeyivin. E tu jî dipeyivî. Tu dînî? Na. Ez başxanê dîna me. Lê tu jî başxanê kerayî. Ev ji min re dibêje ka wê kî jî hez bibe yekemîn. Ev bû çar cara ez pê derdixim. Hemî pêşbaziyan pê derdixe? Lê ku tu jê bipirsî dibêje, lê ku tu jê nepirsî pir efendî ye. Dengê xwe nake, ne wek ku te ye. Bi telaq pir baş e. Selamu aleykum. Çilek heye Heso? Aleykum selam. Tu û çilek çi dibêjine hev? Ma vega wextê çileka ye. E tu nebijî gere ez peyda bikim, pir lazim e. Lê wele mûz heye û gelekî jî xweş e. Wela min nexwariye lê hevalekî min xwariye dibê gelekî xweş e. Na na çîlek lazim e. Çîlek? Çîlek. Ha çîlek. Ya ez porteqal bidim te, sê bidim te, xiyar bidim te. Lan qebla me Heso. Eşmeriya neke. La hewlî bela. Ya tu çi artiziyan dikî lo? Avêka wextê çîleka ye. Çîlek ancak dewlemend bixwin. Demek perê mera hebe mera kane her tişkî bixwe he? Her tişt bî pere arkadaş. Ka em ê pêşerojekê çawa bide zarokê xwe? Rewşa me jî li ortê yî. Tu qet xema nexwe bira. Min çareyek ji bo wê jî dîtiye. Fikrekî min gelekî baş heye wekî her car. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Derdekê min heye Reşo. Hevalên te yê antîka difiroşin hene. Tu dikarî vî saetê bifiroşî. Reşo, yadîgara bavê min e. Saeteke gelek xweş e. Tu çiqas dixwazî? Buhayê wî gelek e. Yadîgar e. Lê 3000 ji min re lazim e. 3000 gelek pir e. Bi min herî zêde hezarî bidin. Sağ ol. Tu dibînî dîsa pê dirxist şerefsiz. Em sibe herin bilîzin madem wiha ye. Pere lazim e. Divê em bibin dewlemend. Te nizanî em ê çiqas dewlemend bibin. Ez ê bibim xwediyê supermarketê super. Ê de bi xatirê te em ê sibe herin bibin dewlemend. Sibe em biçin bilîzin. Temam. Ê ser çava te perê wan da. Kuro sibe em derin dibin dewlemend. Ser çava lê hesabê îro îro, hesabê sibê sibê em bikin. Yaw Heso tu çi qeblemeyê yaw. Aqwas e, bes e. Bes e, bes e. Ê de bi xatirê te. Ser çava. Xwişkê, wiha neke. Dûra tê serê me dikeve belayê. Ji te re çi? Ma ez ê hezar carî bêjim ji te re çi, ji te re çi. Elbet ez karim hesabê xwe bidim. Çê ma ji tu neçûyî? Ba ez diçim keko. Şîva xwe çêkirî ne? Tu tam kewnê zilamekî welle. Tu tam kevnê zilamekî welle. Mişka reş. Birayê Mirat. Kerem ke Nazê. Ez ê tiştekî ji te rica bikim. Xêr e. Xêr e xêr. Ez ê hinek pere bidim te, tu yê biçe ji yekî tiştekî bikire. Ez nikarim lê tu kari. Tamam. Bisekinîne. Vê motorê bisekinîne. Ma meriv hûnî motorê dajo. Tê min bikuje hat û dijminê min e. Ya gula min ma meriv çawa dajo? Ê de were tu bajo û ez fêra bibînim. Heydê. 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 Tamam. Ez yana rê te bidim. Bê meriv çilo motorê dajo. Bêxazê ke, bêxazê ke. Te dibînî ne? Ne hewqasî hêsan e. Ya carekê jî Şehsen Efendî bawer bikin, bawer bikin. Kundira kundir. Mîran, ji xwe min dixwest ez te bibînim. Xêr e. Saetek firotinê li cem te heye ne? Erê heye. Tu ji bo wî 3000 dixwazî. Erê. Ez ê wê saetê bikirim. Saet ev e. Kaç tane pere te? Kaç saetê bide? Bide bide bide. Te xatirê te. Xem nake heya sibê Xwedê mezin e derew em dikanê bigirin. Hadi Şîlan. Mîran ku te çû? Aştere. Sibê pere bişine. Te ew perê ji ku peyda kir? Min peyda kir. Xeman nexwe. Hûn herin, ez ê bigirim. Wî, ma tu ne weste kulîlka min? Te ji min re got kulîlka min. Erê, ma tu ne kulîlka min e. Ez bi Elîfa te jî rast bikim. Xêr e ev çi hal e? Bavo, wê Xwedê neviyekî bike nesîbê te. Çi? Ez gelek kêfxweş bûm. Keçi, hadi rabete sê bavê maç ke. Hadi. Kaz maç kim baba. Xuda emrê te dirêj ke keçem. Rû nerehetiya xwe xirab neke. Ji bo van tişta ma ne zû ye. Min got ez hingî kêfxweş bim bavo. Binêr Murat. Madem tu bibî bav, divê ders sextekariyan berdî. Bibî bavekî baş û bi exlaq. Ji bo ku kurê te xweziya xwe bi te bîne. Ya kurê çi xêr e înşallah. Heywax, ez ketim nav çi karî, ka zê çawa jê xelas bim. Rewşê ku da? Çi bû keçê? Netirse. Wê vereşe. Heywax, heywax. Ka ez ê çi bikim? Lê rehetiya wê jî xweş e ha. Ez çi bixwazim Mirad dike. Heta roja îro qîmetekî wiha nedabû min. Lê xwezî me bi sira ji yekê re bigota ez rehet bibûma. Belkî hinek êşa zikê min kêm bû. Xwezka min son nexwara. Çi bû keçê? Ma tu nehat bebeka xwe dipeyve. Kerem kin, hûn bi xêr hatin. Sax bî. Allah Allah. Kekê Mirad, go kur be tê navî bikî Seydo? Eger destûra bavê min hebe bi kêfxweşî. Hela bisekine li ortê tiştek tune ye. Bila bi sihet be nav ne muhim e. Em dikarin navê bavê min jî lêkin. Na na Seydo xweş e. Go kur be em ê bikin siwarê hespa. Jokey yanî jokey. Kuro jokey çi ye? Jokey ya rastî çoker e Jê re dibêjin jokey, siwarê hespa ye. Di pêşbaziyê de. Heso, heso. Çi fikrên ecêb orjînal hene li ba te. Murat. Ha bira. Te ji bo saetê ew qas pere da. Lê te vegerandiye. Xêr e. Ev çi hal e? Saet? Saet. Çîk min Binêre. Tu dîsa çi dikî ha? Tiştek nakim. Min eciz neke. Ez dîsa te rezîl nekim ha. Murat. Nazê Nazê pere da ku bistîne. Nazê? Tamam abi. Ez gavek de herim bankê ew deynê xwe ji te re bişînim. Ser sera ser çava. Ka ya? Ev kudê çû ya? Ka pere? Çi bû patron? Na pere kudê çû? Min kiribû qasî. Ew perê baqliyata bû. Eşo, tu dibînî min ji zarokê xwe re çi girtiye? Li vî binere dema me de ev tune bû. Heba jî bavê min nedikirî lê ez ê bibim bavek baş. Lan tîpsiz! Te ew ji ku dî ha? Te ew pere ji ku anî? Ji xwe tu bê kar û bar i. Ne xwaz jî, qey ji bona roja xerab perê me heye. Vî tîpsizî binere ha. Tu ket qasê te perê min derxist ne bere. Hê? Ewladê xerab. Nazê? Çi bû Mîran? Ez tirsiyam. Netirse Nazê netirse. Em dikarin hinek bipeyvin. Dibê? Abê welleh min perê te nestandî. Tu çima ji min bawer nake? Heger min standibe Xwedê zarokê min ji min birê. Ez ê çawa bi te bawer bikim he? Sergom e. Çavê te de belî te birî welehîn. Ya heta do perê du çaye bêrîka te tune bû. Tu îro ji bol virîyan dike. Te birîye. Patron, binêr welleh tu eyb dikî ya. Tu gunehê wî distînî. Mirad tiştê wiha nake. Axê Simêla, ez ê gune mine ji te bielimim. Derkev ji dikana min. Hedê biçe hemerin. Hedê! Tamam ulan dirêj neke. Hadi Mirad. Tamam tamam. Tamam tamam. Ez nikarim tiştekî wiha qebûl bikim. Em cîran mayê çi bibe? Temam. Li bila ev deynê min be. Ez ê di demekî nêz de bidim te, temam? Temam xwe aciz neke, kengî çêbû bide. Lê niha ev saet ya te ye. Ez ji te re. Na, ez nastînim. Nazê, divê ev saet li cem te bimîne. Kengî min deynê xwe da, tu jî li min vegerîne. Temam? Tamam, em çawa bikin? Tişt nabe. Dîsa jî mala te ava be. Yaw bi Xwedê, bi Qur'ana pîroz be min nestendiye. Dibê te nestendibe, kê stendiye? Ê ka ez ku zanim? Ez zanim kê stendiye. Tu zani? Ê tu çima nabêji? Tu çima dê li gunên bistînî? Tu qisûrê nenên ez nikarim bêjim. Yaw temam. Hûn behsa çiqas pere dikin? Îro em dibin dewlemend. Perê wî çiqas be em ê bi faîz dê vegerînin. Yaw bes e. Dev jê berdin bes e. Heh! Hawe zilam û alimê dinyayê û axretê hat. Selam aleykum xortên hêja baş xanên gêja. Aleykum selam tu bi xêr hatî. Welleh billeh û tilleh îro em ê bibin dewlemend. Ez ê jî bibim xwediyê supermarketê. Hey patron! Bo em hatin, em ê te feteh bikin, bi dest bixin. Em şêrê vê demê ne wila! Em hazir in. Em hazir in. Hazir in. Elî herdem hazir e. De bimeş bimeş, de bimeş bimeş, lê lê edlayê. Armanc meydana hespa! Talo, min saetekî berê perêşan. Divê îro bikeve destê wan. Kêmasî tune ne? Na na. Kêmasî temam e. Oo, Mîran. Tu ji ku tê? Karekî min hebû, me hel kir. Karê te bi Nazê re hebû? Na, me bi rê de hev dît. Li ser ninga me sohbet kir. Hmm. Yanî sohbet. Ê baş e. He he. Eliyê biaqil niha jî dora te ye. De ka beje em ji bo kijan hespî bileyzin? Wa nalo. Tiştê tewşûme şûne bêje ne hewce ye. Ev jî dostê min in. Ez nikarim xatirê wan bişkînim ha. Dîniko ev çi dibêje? Hinekî ji we aciz bûye. Dibêje hûn ku hûn qedrê xwediyê min negirin ez nabêjim. Ez yanî kilê çavê hespê reş û kihêl. Xwedê rikbaraz e bira ku nebêje nabêje. Ya Elî ji xwe em qedrê te zanin. Birayên me qedrê Elî li ser ser û ser her du çavê me. Tu qet meraqe neke ew emanetî me ye lo. Tamam rast e lê dibêje zêde zêde qedrê didinê. Zêde zêde yanî. Ew dibêje ne ez. He, ê wela gerek em nehl nexeyde. Ê Reşo. Mirad. Wa, hema wisa. Tamam ser çava. Bro ev çi dibêje? Ê dibêje başxanê kera jî ku masaj neke ez nabêjim. Wiha zor baş e. Bisekin sekin. Dibêje dibêje. Bro çi dibêje? Tamam. Şifre ev e. Ev e ne? Şago ev e. Eyvah. Wî çavê te bixwim Elî. Xwe derê bixwe. Şima çavê min dixwî. Dewlemendî tu li kur mayî were ez bi heyran. Erre! Na derbas nabe. Wî di zikê min de êşik ecêb heye. Her ku diçe mezin dibe. Of! Alo. Ha kerem ke. Guhdar be bê ez çi dibêjim. Ne ji bo tişkî lê Şîlan ji Mîran hez dike tu zanî. Mîran jî Şîlan hez dike. Elo tu kî? Dev jê berde û guhdar be. Min defterê dît Ferhat nivîsandibû. Çi heyfa Ferhat. Ferhatê çi qerdeşim Şîlan kî ye, Mîran kî ye? Ev der maxaza ye. Ha ez hinekî rehet bûm. Ê wele bira dirûm ev e. De bi xatirê te. Alo. Tu kî? Ez Ûsif. Guhdar bike. Şîlan ji bo Mîran dimire tu zanî. Mîran jî Şîlan hez dike lê fedî dike bêje. Xwe ez jî nizanim wê çi bibe. Binêre, ev sir navê nav me de be ha. Tu ji kesî re nebêjî. Xwediyê sozê xwe be. Sond bixwe. Tamam. Tu manyaxê tu çi ya? Bi telaq bû yo. Bi telaq bû. Em em dewlemet bûn. Brano eger ez bim. Di pêşbazê me çi qezenç kiribe, ji bo pêşbazeke dî em razînin, em ê dewlemendtir bibin ha. Ez ê supermarketeke qerase vekim. Dibe, dibe. Ez ê ji xanîkê te apartmanê ji kurikê xwe re birim. Yaw hevalno hûn ji min bipirsin em bi nesîbê xwe razî bin. Yaw birayo ev fersend e careke din destê me nakeve şansê me û Elodînê me ye wî. Elî abê ka ji Neal bipirse ji bo wê pêşbaziyê dibêje çi? Nala min a delal xweşik rindek gewrik tişt mişt xişt. Ka bêje wê kî ji hez qezenc bike? Nabêje. Xeyîdiye. Çima? Dibêje zikê xwe yê min birçî hiştiye. Ji ber wê nabêje. Gelekî ji min hez dike û gelekî jî hassas e. Elî Dîno. Elî Dîno. Kıvaşe. Nabêje, hîn jî xeyîdiye. Dibêje lingê xwediyê min têşin. Lazim e hûn masaj bikin ji bo rehet bibe. Elî, ka çi negot? Negot çi? Hiş be, deng nayê min. Yanê pêşbaziyê dest pê bike. Wa, hema wisa. Baş e, baş e. Çi dibêje? Xalê Seydo! Xalê Seydo! Xêr e? Kerem ke were were. Hele were. Çi bû Xelef ev çi hal e? Ew kurê te yê qeşmer. Ez şelandim, şelandim. Tu çi dibêjî Xelef? Wele çi bûye ez rasterast dibêjim. Hat ji qasa min perê min dizî û çû. Xelef, guhê te dibîze tu çi dibêjî? Mirad her tişt dike lê diziyê nake. Erê bavo, nake nake. Welehî dike û weke mîra dike. Perê min dizî û çû. Ma tu wa qeşmerê xwe nas nake? Te dî bê xebera te dikan dabû kirê. Ma nayê bîra te ha? Nayê bîra te? Temam Xelef. Dengê xwe neke. Çiqas diziye? Ê baş wê demê 3000. Bûkê delalê rabe xwe kar ke Şûşa Qolanya serê xwe dake. Reşo, dest birak, ev pere ye, pere. Erê Mirad, wê hemî Miradê me herin serî. Ma min ji wan re negot em ê tirel wan bikin fis. Erê yaw, ev gelek xweş bû ha. Liva, ev pere ne pere. Heydê dostê min ê ezîz, em li ber hevesa xwe siwar bin û herin. Herê heta tu kete beje. Çi bû bira? Ben wî xas bûye. Ê, aniha em ê çi bikin? Ya Reşo, Emre, kete hevdin lo. Naw Heso, motora te jî wek te qaplama ye ha. Heydi heydi. Dilê min yane, bira dilê min yane, keko dilê min yane, lo lo hey lo lo. Tu zanî keçko, ê ew vedişêrine ez zanim. Ez ji wan kara fehm dikim. Tu çi dikî bavo? Xêr bereketa mala me namîne. Mirad ev perê dizî kirîne. Dizî? Diziya çi? Çawa diziya çi? Yek dizî dike yek sûndê dixwe. Ma min hûn neelmandine tiştekî. Bavo. Nebêje min bavo. Navê min nehermîne. Ez ê van vegerîn perê dizî bidim. Mîran. Te ew qas pere ji ku anî? Ji bo rojên xirab hinek pere min hebû. Li ku hebû Mîran? Li ku hebû? Tu jî zanî ez jî zanim perê te tune. Mîran, divê tu ji min re rastiyê bêjî. Min saete bavê xwe firot. Çi? Te saeta bavê xwe firot? Tenê ev saet ji bavê te yadîgar mabû. Te çima tiştekî wiha kir? Ez tiştekî ha qebûl nakim. Ha ne ew qas jî? Şîlan. Ez ji bo te çi bikim? Hindik e. Ax! Kêf kêfa te ye. Ma tu navê kêkê me hat, tî yê, birçî yê. Te şîv çêkiri? Na. Na û na. Na û quzel qurt. Ma carekê jî bê erê. Rab here şîva bi pûrteqal çêke, kebaniya malê. Bise, karê min heye ez ê rabim. Ew çi ye? Saet e. Nika? Ka bisekine keko. Ev ji ku hat? Hat ji derekê hat. Ev ji ku hat? Saeta Mîranê ji bavê Yadîgar maye. Paşnavê Mîran çi ye? Keleper e. Keleper. Mîran Keleper. Kurê Osman. Berçem berçem diçûme benîştê xwe diçûme Berçem berçem diçûme benîştê xwe diçûme Dayê sucê min çi bû xeleke ez digirîme Dayê sucê min çi bû xeleke ez digirîme Govend ranabe dille govend ranabe Wele govend ranabe dille govend ranabe Xwelî meriyê xirabe rûniştiye ranabe. Xwelî meriyê xirabe rûniştiye ranabe. Hawa. hat û hewa ço. Hewa hat û hewa ço. Siwar hat û peya ço. Siwar hat û peya ço. Qediya min çavê reş ket. Qediya min çavê reş ket. Hiş û aqil pê re ço.